Her bijîn. Dejna can rîtm û detonebûyîn yanî dengê de nemayî. Piçek dengê de mayî derketî, piçek dîsa hatî derketî. Ev tiştan ji bo me gelek nexweş e. Aynî tişt ji bo Zeynep can, ji bo te jî. Aynî. Loma em nikarin we çar hemiyan xura bibin. Mecbûrûn henekan ra bibêjin na. Zeynep can me bibaxşîne. Dejna can bibaxşîne tu jî. Aynı insan. Rojda û Zana. Rojda ji we her sêyan îro ji bo îro dibêjim. Rojda ji bo îro ji we her sêyan baştir bû em dibêjin tu bi xêr hatî. Zana can bibaxşîne tu ji eynî wisa. Ez spasdariya we dikim. Serkeftin ji bo we û bo hatina we em gelek kêfxweş bûn. Gelek spas. Ya spas. Ji kelêcanî dengê min jî nedihat min. Bona wê ez nizanim performansa min çawa bû. Ez xemgîn im ji bo ku hevalên min derbas derbas nebû. Te performans eciband gelo? Ger tu dixwazî bibî yekemîn guhdar ji bo performansên nû, me bişopîne.